Dayik her xwedî kedên mezin in. Çawa ku di civaka xwezayî de roleke mezin ya dayikan di warê çandinî de hebû, di roja îro de dîsa careke din jin li gundewarê Bexdikê yê girêdayî bajarê Girê Spî yê dagirkirî li vê derê çandina mewsima pembû her wiha paqijkirina wê ango hekeya wê tê kirin. Îro em li gel hinek dayikan in, em ê binêrin ka bi çi zehmetiyê û çiqas kedeke mezin didin ji bona civaka xwe û zarokên xwe. Qewet bê yadê. Ehlen û sehlen ser çavan bi xêr hatin. Sax bî, keda we sax bê. Saxtir, Xwedê ji we riza bê. Yadê dinya pir germ e, bi çi zehmetiyê hûn hîro kedeke mezin di ber çandiniyê de dibînin e? Ê ku em nekin nabe. Em na sibê radibin kar û xebat didin ser jinan e. Esasê mala jin in. Û em tên heya saet 11 dişixulin piştî 11 em diwarine mal. Û bînî ku tew em neşixulîne. Jin çiqas ji çandiniyê fehm dike, çiqas nêzikî çandiniyê ye? Wele rind e temam mûsim dikê çi karî bikî dikê pê min de bişixulîn ha me heke qedandî piştî hekê em kê sêrek in û piştî sêrekê wê kema wî kin av dine awê mûsim bibê mûsim nebê jî nabê berê milet pemî terikand nabê ki cil jê çê dibin tişt jê çê dibin. Mehê pênca de diçînin a min ha heke dikin sêrek dikin eme nehê meha jî av. Wê pembe rabê temayî dî mezin dibê, beref çê dibê, pembe kesk dibê, şebab dibê. Pir xweş e. Binê me erd cot kirî, zemanekî cot dikir newanî bû. Em niha her ne mal bînê tew em neşixulîne. Êmeg û kedê jinan pir e. Mesela hey li ku bişixulî ked û êmegî ser jinan e. Li gî derê şixul dibê, do li gî derê milet dişixulî. Mesela ne eyb e, ne kêmayî, şixul rind e. Mere nehewî destê xwe ber xelkê vegirê. Berê pir çetin bû. Nan bû, mesela dewar bû, karî pir bû. Niha tiştek tune. Û min ji hekê darine mal karê me tişek tune. Ê min ê erdî sor e, me cot kirî bes mey xweş e. Û nêzikî xeta cebhê ne ti metirsî li ser we hene jî? Wele berê em pir ditirsiyan. Niha jî wele çi werê em netirsin û nexemo me. Em natirsin. Em kî ji ber çi berk me xortê xwe dan, me birê xwe wenda kirin. Em niha tew jî natirsin. Zarî me nav dane, malxwî min î nav day. Ez tenê him malxwe me him kebanî me borgî ser piştê min e û xwişka şehîdan im. Yan tew çi tê bira werê. Em natirsin. Çiqas dûrî Girê Spî ne wan? Wala Girê Spî em ne tî çî o ku David li val ber me dixist o xaneyî vay dûman radibû milet gî tirsiya. Çi dikê bira werê? Em niha darine cem wî. Em narin. Em ji mal û milkê xwe dernakevin. Em dibên xweş e, pirî xweş e. Em ça erdê xelkê de bişixulin, em li erdê xwe de dişixulin. Her bijî ji te re gelekî spas yadê.